Niha ez ê ji we re behsa çi bikim? Ez ê ji we re behsa koçberan bikim. Ew jî mijareke gelekî girîng e ku di hemû bultenên xwe de em behs dikin. Behsa koçberên ku li Tirkiyê dimînin em ê bikin. Meselen beşek ji wan koçber û penaberên Sûrî yên ku li Tirkiyê ne vegeriyane hene hinek hene vedigerin yan jî têne vegerandin. Ferq pir e binê. Vegeriyane tiştek e, têne vegerandin tiştek e di kurdî de. Vegeriyane bi dilê xwe vegeriyane. Lê têne vegerandin yanî bi zorê hatine vegerandin yan jî zext li wan bûye ji bo ku vegerin. Vegeriyane ku derê? Vegeriyane Efrînê ji Tirkiyê. Vegeriyane Girê Spî, vegeriyane Serê Kaniyê. Her sê jî deverên Rojavayê Kurdistanê ne, ji li wan deran têne bi cî kirin. Ev jî dibe çi? Dibe sedema guhertineke demografîk li Rojavayê Kurdistanê. Beşekî din ji wan koçberan li ku derê têne bicîkirin? Li parêzgeha Idlibê têne bicîkirin, li derdora Idlibê têne bicîkirin yan li gundewarê Idlibê têne bicîkirin. Li cihekî din jî têne bicîkirin. Li ku derê? Li Cerablus, li Bab, li Ezaz û li El Raî. Ew dever hemû di bin destên Tirkiyê û çekdarên Opozisyona Sûriyê de ne. Li ser nexşeyê jî li ser xerîteyê hûn dibînin ev Cerablus e. Cerablus di bin destê çekdaran de ye. Li vê derê Kobanê heye. Di navbera Cerablus û Kobanê de çemê Furat e, Girê Spî ye, Serê Kanî û piştre jî êdî derbasî deverên din yên Rojavayê Kurdistanê dibe. Ev deverên sînorî yani di navbera Sûriyê û Tirkiyê de hemû di bin kontrola Tirkiyê û Çekdaran dane. Yani ev nexşeya li ser ekranê hûn dibînin nexşeya Rojavayê Kurdistanê ye. Yani ev dever hemû di bin destê çekdaran de ye. Ev ev M4 Rotko berê li wê derê hebû. Yani meselen tu ji Kobanî bi rehetî dikaribûyî biçeyî heta Dêrîkê bihatî vê derê Başûrê Kurdistanê lê ji ber ku Ev der hatiye girtin di bin destê çekdaran de ye. Xelk ji neçarî diçe Reqa, ji Reqa diçe Hesekê, ji Hesekê diçe Qamîşlo, piştre dî tê Dêrîkê û derbasî vî alî dibe. Min hez kir hûn vê nexşeyê bibînin, ev jî di bin destê çekdaran de ye. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan gotibû. Çi gotibû? Gotibû heta niha Tirkiyê 100,000 mal li bakurê rojavayê Sûriyê yanî li Efrînê, li Girê Spî û li Serêkanî ew jî di nav de ne ava kirine. Çima? Ji bo ku wan koçberên ku ji Tirkiyê vedigerînin li wan deran bi cî bikin. 33 mêtîngeh, mustamere û komelgehên niştecîbûnê jî li wan navçeyên ku min ji we re bi nav kir ji aliyê Tirkiyê ve bi pereyên Qeterê hatine avakirin. Piştre ez ê ji we re bêhtir behsa vê mijarê bikim. Li gorî Wezîrê Navxwe yê Tirkiyê Silêman Soylu di nava sê salan de li Serê Kanî, li Girê Spî, li Cerablus, li Babê ew ê 240,000 mal ava bikin û wê derdora milyonek koçberên ku ji Tirkiyê vedigerînin li wan 240,000 şuqe ne, wehde ne wê li wan deran bi cî bikin. Di nava sê salan de nêzîkî milyonek kes wê werin vegerandin. Li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê çiqas koçber hene? Yani çi Ereb, çi Tirk, çi Kurd. 3 milyon û 411,029 koçberên Sûrî li Tirkiyê dimînin. Mafê wan çawa ye? Mafê wan ne yanî ne mafekî demdirêj e. Yanî mafê rûniştinê ku wan bi dest xwe ve anîne ne mafê rûniştinê weke ku yek li Ewropa ya ji cihekî din bi dest xwe ve tîne. Mafekî demkî mueqet dane wan. Çima? Dibêjin eger şer li Sûriyê hate rawestandin sekinî wê demê mafê we yê rûniştinê li Tirkiyê namîne, êdî wê ji bo Sûriyê werin vegerandin. Ji ber wê yekê îqame mueqet e, yanî mafekî demkî didine wan ji bo ku piştre êdî wî mafî jî ji dest wan bigirin û vegerînin Sûriyê. Ji destpêka sala 2023 ve heta niha hejmara welatiyên Sûrî yên tomarkirî, qeydkirî yanî, li Tirkiyê 128,669 koçber kêm bûne. Yanî li gora dema derbasbûyî. Wezîrê Derve yê Tirkî çi dibêje? Dibêje heta niha derdora 500,050 yanî nîv milyonek 500,050 yanî 500,050 yanî 550,000 koçberên Sûriyê ji Tirkiyê vegeriyane welatê xwe. Ew çi dibêje? Ew dibêje bi dilê xwe vegeriyane. Yanî li gor berpirsên Tirk. Kesek bi zorê ji Tirkiyê nehatiye derxistin û ji bo Sûriyê nehatiye vegerandin. Ji sala 2016 ve heta niha milyonek welatiyên Sûrî yên li Sûriyê û bêhtirî milyonek koçberên Sûrî yên li Tirkiyê vegeriyane ji wê demê ve ji kengî ve ji sala 2016 ve vegeriyane vegeriyane navçeyên ku derê navçeyên bin kontrola Tirkiyê û hikûmeta demkî ya opozisyona Sûriyê de yanî ew jî Tirkiye alîkariya wan dike. Êdî li pêşiya çavê we tabloya koçberên ku li Tirkiyê dimînin û rewşa wan eşkere bû. Ne tenê rewşa wan, pêşeroja wan jî yanî wê sibe çi were serê wan heta niha kesek nizane nediyar.